عثمان صالح صلال. الأسعار ارتفاعها مو طبيعي والله، والرواتب ما تكفي والوضع سيء والله. هذا هسه اشتريت قرص غسالة 11000، هاي جريمة، كان حقه 3000 ورقة صار ب 11000، والوضع كله مو تمام، واسعار السوق مبينه، اسعار كلها مي طبيعيه، ونرجى من المسؤولين ان يتدخلوا بهالامور هاي ويحلوا المشكله لهالشعب. الشعب كثير من الشعب ما يقدر يشتري، ما عنده حق الخبز. حسين احمد الحسن. والله الاسعار يعني هو في غلا، يعني غلا كثير، يعني بالنسبه للمواطن ما راح يقدر يقرب على هيك اسعار. وثانيا يعني الاسعار تختلف ما بين محل لمحل، يعني اجيت لمحل سعره كذا، تروح على المحل الثاني غير سعر. يعني نحن نطالب الجهات المعنيه، نطالب الجهات المختصه، شعبة التموين، ان يوقفوا على هالشيء، يضبطوا الاسعار، بيحطوا لائحه للاسعار. يعني كمان العالم بدها تعيش، يعني الشعب يعني منطقه فقيره، يعني مو هذاك الشعب الغني اليوم نحن نحكي. Ez Ekrem Ebdê me. Ya komîna Şehîdbaz bijne me Abu Ramiz. Xwedê esarê sûkê. Çêvê dikanê ne weke vê dikanê ye. Çêvê dikanê dikanê ne weke vê dikanê ye. Çi bê, zeyt bê, rûn bê, çi ez yani firax bin esarê dikanê hemû ne weke hevdû ye. Ez te rastî bijme te. Bes daxwaziya me em dixwazin temwîna me ser bisekinê û esara dikanê hemû bixe yek. Ji ber ti kes yek zêdeyî dî nedê. Tê tê ê em bûnê tê bînê firaxî batirin. Çê cem êdî wî erzantir in. Yani te mezanî te cem kê dikanê bike, cem kê jê dikanê bazarê pê re bike. Şîra xwediya mehellê Simanê me sûka ya merkezî. Walla esar çima ne weke hevin birawo du nuqte ne. Weke ku nuqtek heye camêrin hene wê dolar wê peya kin. Ew dolar dileyzê bi ware vêca peya tê hildan dolar ê pê re hildan ew jî wê dolarê xwe xê made biha bê. Û hineka ne bi Sûrî wê ênê roja dolar çiye bê peya kir bê dolarê mîne ê qulbênê ser Sûrî. Feradan ev zey ser bi heştaya zanê bi heştaya Sûrî wê dê bi heşt û du sedî. 100 200 ama 15 dolar dolar herê dew nîva wê darb kê wê zeyt heqê zeytê 8400 dikê. İcbariye zêd me bi heşt û nîva. Tê cem tê bê bixase zê bi heşt û nîva. Tê çê cem wî wî ser Sûrî paya kiriye bêje te bi heşt û du sedî. Hêvî û ricaka me heye mane şirketa Newroza ew va madatê dolar dinema şekir wê ênê bi dolar deynê 27 dolarekî sêwî. Zeyt wê 15 dolara got Sûrî xwe dabana me em cemê Sûriye xwe firoşine bizanin serê qit'ekê seda du seda. Em wexta mesele bû dolar çaretê de nîne. Dolar biha bê biha bê dolar paya bê paya bê. Gazin me nabê. Ê insan ê talîna. Millet wê cema tiştekî xwe tavêne ser dine dua zêdeyî wilo cema nîne pê. Ev gazin ê mezin dibe ê bilind bê tacirê mezin in. Hemû tişt xulban ne dolar ji xwe bigire heta tişt Tiştekî bi Sûrî nadine me. Tu werî tu dawa çi bikê tu çi bixwazê ji me zêl dolar dim. Şixulekî me nemaye ji alî hesibê pê ve. Wê temwînê bê ka esar. Ku ya axî sibaha şikleke û nîrwa şikleke û hesra şikleke. Her saet şikleke. Îro îro ne îro duşembe sibî em rabûne sed 2103 bû. Niha hatiye kêlîka 2120, 2110, 2100, niha 2080 ye. Dika ev şixul e. Tê çilo tê çilo tê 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 vî tiştî tê pêk ênê heta esara bisebtên. Ama got Sûrî made anî da te hingî gazin nema dibe. Îro ev zeyda te bi heşta zêdeyî heşt û du sedî tu nikarê bifiroşî. Ev qadiriya bêje. Kîsê şekir da te pêncî tê dê pêncî û pênc sedî. Em wexta dolara ne. Seba cêr nîne. Çare cêr nîne. Hel ew e. Madam dolar hel cêr nîne. Sebat istikrar tê de nîne. Kulliyen. Dolar tê te tê dolar tê. Dolar kêlîke. Xwedê niha daro rastî bên me te esara ji me yê şiyênê temwîne lo. Wilo biriya ji ware tê ji temwîna giştî ji ware tê. Wê bi îro esar ser dolar ser 12040 hesêb kir. Ya newlo. Şaşe me hemû kare ya. Hemû pê muşterek in. Deqe bi deqe Xwedê dolar herê ser 2060 ez ê me dêl 2060 dim ez ê firoş me te. Ez te qeydê wê serê nakim. Bila hemû hesam bikim. Û kesê got nevê halo derwat kî. Ez rastî ji te dibêjim. Navê me heval Hikmet Hesen e. Ez temwînat Rûspiyê de me. Rastî esarê min ne weke hevin mesela dolara ye. Tacir dolar tênî û dê mehellat enî. Em teqrîben yewme şeklî yewmî em esara dine mehelata em ser wa digerin. Ê xwe ra em hero derdikevin. Bes ê evê mehelat ne weke hevne esarê wa sebebê dolar e. Dolar çi tefawet e yanî carna zêde ye carna kêm e. Ser vê meselê piçekî îxtîlaf dikeve ji mehel heta mehel de. Û ya dua jî yanî milet me re alîkar bene bi rastî em ê bikin kî wê piçekî me rehetî ji me re çêbê. Em dikin nakin em seytara me ser mehela kêm e. Sebebê dolar e. Dolarê zêdebûn û kêmbûna wê de ji wilo piçek seytara me kêm e ser. Ser mesela zêdebûna esar e. Milet bi rastî mesela mehelekê dî bînê mesela bêje mesela tiştin zê çaya reş mesela 6000 e yê dî pênc û nîve ye. Yani karî were şekoyê bike were cema bîst şahta da ya şeka wî vekiriye karî mer şekoyê biqedimênê em ser bisekinin. Yani bi rastî miletê me ji vî ayî ve dijminî alîkar e. Yani mesela ê sûka xudra û simanê şeklê yewmî em derdikevin. Bêje efrana serî du roja ya siya em derdikevin ser efrana jî em derdikevin bi rastî. Yani şekwa mesela şekwakê ser firnekê werê ser cûdayê ser tişkê wilo em çi ser disekinin.